پێشکەتنên şervanên encûmena leşkeriya min bicê di nava taxên bajar da berdewam in û bi taybet li mêhwarê başûr û Rojavayê bajar. Ev yek hat piştî rêzgarkirina taxên Keçelî, Della, Altayê ji bin kontrola çekdarên Daişê. Bi vê pêşketinê şerderbasî derdora sentera bajar an çargoşeya ewlehiyê dibe û her wiha şerekî dijwar li nêzî navenda çand û hunerê diqewime. Kamera NRT derbasî mewziyên şer yên herî pêş bû û rewşa şerê di navberî şervan û çekdarên Daeş re şovan. احنا الآن متواجدين في منبج ام آنها li Minbic li xeta herî pêşin li Zivra Delê li pêş me navenda çand û hunerê ew navenda li dûrî me bi 10 metroyê çeteyên Daişê li bilindiya wê sekvanên xwe bicî dike û şer bêhtirî xwe şerê sekvanî ye û rewş dibin kontrolê de. الوضع تمام تحت السيطرة. Her ku çembera şer li derdora çekdarên Daeş teng dibe, çekdar hemû cureyên şer bikartînin. Her wiha piştî ku sivîl ji xwe re dikirin mertalên zîndî, ew bi cil û bergên sivîlan êrîşan bi ser ve mewziyên şervanên min bicê de pêktînin, ta ku çembera dorpêçê bişkînin. امبارح داعش استخدموا Çeteyên Daişê do êrişeke mezin bi ser mewziyên şervanên me da pêkanîn li mihwera başûrî çargoşeya ewlehî. Lê me êrişên wan şikandin û hêjmareke mezin ji çeteyan kuştin û hêjmarek ji cinazeyên wan ketin destên me. Di rojên borî da encûmena leşkeriya min bicê gelek fersend diriya Rûsipiyên min bicê re dan çekdarên Daeş ta ku xwe ji nava bajar vekşînin. Lê çekdaran ev fersend pêk neanîn û xwe li nava sivîlan bicî kirin ta ku xwe ji lêdanên firokeyên hevgirtina navdewletî biparêzin û pêşketinên şervanên min bicê rawestînin. Ji alê xweva şervanên min bicê rojane hecmarek ji sivîlan rêzgar dikin û berê wan didin deverên aram. تشتاق نامو دست داعش تاني مركز ثقافي دستي وانا دمو ومربع الامني دستي وانا دمو مربع امني وام دسم متر هذه ام بين مربع الامني وماشي بس ملي غربي ماشي بس شرع رابطه قيد دستي مدايا وما تشخص مداين ما درخص جي حزاوني جي مولان دوني وبو دارو يعني مدينتين جمع قالك مدني وطن وجوانا قالك جي مرن شهيد كاتن çataliyat xina qısıqaşı çataliyat. Operasyona fermandar Faysal Baver Leyla bo rêzgarkirina bajarê min bicê di yekî heyva hezêrana borî da dest pê kir û li gorî fermandarên leşkerî ku dê operasyon berdewam bike ta rêzgarkirina tevahî bajar. Ev mewziya herî dawî ya şervanên encûmena leşkeriya min bicê ya ku me dikaribû xwe bigihande û li gel me diwar Della ya ku li pişt wê şerekî giran di navbera şervanên encûmena leşkeriya min bicê û çekdarên Daeş de rû dide ye. Baran Misko NRT Bajarê min bicê.